Ev sala da rîdanê di Xendiqînê hatîne tomarkirin şilayê Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Dihokê. 18 welatî ta evroke Xendiqîne. 11 kesê ji wan şilayê tîmê di niqomvana ve leşê we hatiye derêxistin û hatîne rewanekirin bo pizîşkî dad. Ev ên dî şilayê hawelatiyan ve hatîne derêxistin. Tenê kesek maye heta nuke ku li 21 ev sala heyva sê Xendiqê ye. Heta nuke jî termî nehatiye dîtin. Kesekê temen 22 sal e xelkê qeza Zaxo ye. Lêgerîn heta nuke jî ya berdewama mixabin ve leşê wî nehatiye dîtin. Me tîmên niqomvanê di belave kirîn wa cihetê di xel sere de navê dikin û melevaniya di avê de dikin. Ev hindek ji wan ku şilayê tîmên me ve di ev sale de 35 hawlatî hatine qurtalkirin. Bî tîmên me li warên ciheta nebin rêje Xendiqînê zêdetir lê hatibû. Her wisa hawlatî jî gelek car hindek cihet hene vedere çend melevaniya di avê de dikin ku tîmên me li war anînin. Gelek ceve jî bûye egerî hindê ku hawlatî Xendiqîne. Wexta hawlatî ji te seravekê vê tizira hindê biketin bizanîtin ev ave daîrûşkin, hindek ava torên masya tê de hene, hindeka pirtê dibere û hindeka jî giya heye û hindeka tiraş dikevine pê to ev hemî dibine hokar ku hawlatî bi xendiqîtin. Ev ca dixwazîn dayik û bav şiyarî zarokê dixwe bi taybetî li nîvro gelek cara zarok hene çine ser bendava Dihokê yan Xabîrê Zaxo yan jî li Dukerê yan jî ev cihetê xelk çin melvaniya tavê de dikin. Bûye eger ku ev zarok heye bi tenê ye bûye eger xendiqî ye ev ca dixwazîn hewlatî şiyarî zarokê dixwe bin rêyê nedenê biçine ser ava da neyêne xendiq. Li sînorê parêzgeha Dihokê salane rêjeka zor a hewlatiyan dixendiqî. Ev e jî egerê hindê ye ku parêzgeha Dihokê bendavê mezin lê hene wek hemî qeza ku av lê heye wek qeza Sêmêlê ku bendava Mîsel dikevte sînorê wê rêjeka zor ya avê ye gelek ciha welatî tu wêrê de dixendiqin. Xabîrê Zaxo ku ya diyar e di nav qeza Zaxo re derbas bît nêzîkî 18 kîlometre bi tenê nav senterê qeza Zaxo re derbas bît. Her wisa zê mezin dikevte sînorê parêzgeha Dihokê her wisa ku ev hemî dibine eger ku aveka îcara zor heye sînorê parêzgeha Dihokê mirov hizra hindê naketin ku parêzgeha Dihokê hinda pav ev hemî eger ew hokarin ku hewlatî di van ava de dixendiqin. Rêje ev sala kêmtir e ji sala par. Sala par tavî demê 23 hewlatî xendiqî bûn. Ew jî ji egerê hindê ku ev sale qedexe hatin û çûnê li dest pê kir. Taybetî li heyva 4 heta heyva 5 hewlatî gelek seredana avan dikin û dixendiqin. Av li wî demê ya boş e, ne wekî vî werzê havînê ye. Salane rêja xendiqînê di wî demê de gelek rêjeka bilind tê de tomarkirin. Ev sala dat wan heyva de ku qedexe hatin û çûnê bû, rêjê xendiqînê ev sala kêmtir in ger rêjê xendiqînê li sala par û pêrar. Rêjê sotinê jî ku yê daristanî pîş û pelexê ev sala kêmtir in ji sala par. Ew jî ber qedexeya hatin û çûnê ku tev sala de heta vî demî nêzîkî 1850 rîdanên sotinê peyda bîne ku sala par nêzîkî 2000 rîdanên sotinê ta vî demî peyda bûbûn ku ev sale de bara pitiriya wan ciheta jî ew bin ew rêdanên daristanî pîş û pelexê bîne ku nêzîkî 800 donemên dexlî hatîne sotin. 400 donemên dexlî ji dervey sînorê parêzgeha Dihokê ku li sînorê parêzgeha Mîsil bî her tîmên me çûne kontrol ser kiriye. Ev rêdanên agirî peyda dibin taybetî daristan û pîş û pelex hindekê ji wan bi egerê qovkên cigarê. Hindek cara hindek hawlatî hene dê agirekî helken bo xar nekê paşmayekê dixwe navemrînin hewa lê didetin rêdana agirî peyda dibîtin. Hindekê dî hene ku gelek cewayirên zixtilalî hewa lê didet vê dikevin çirîz jê dikevine nav pîş û pelexê. Ew jî rêdanên agirî peyda dibin. Her wisa gelekê şiwa gelek ca firoke yên Tirkiya hindek ciheta burdoman dikin ku ev jî rêdanên agirî jê peyda dibin rejeka zor e daristanê tê tesotin. Tîmên me neşin çin kontrolê li ser bikin. Bî careka dî ew cih bête burdoman kirin ve ji lay firokên Tirkiya ve. Her wisa ev cihetên PKK jî lê hîç rengekî rêyê nade dê tîmên me biçin agirî kontrol bikin.